ایک جتاخن دهوکه هەبوونا ڕێژەکە زۆر یاسایەن بەرەلا دناوا کۆلانێن vê تاکیدا دانیشتیە vêgerekê dilgirankîne û metirsiyê li ser wan û zarokên duriz dikin. Dê biragelek ezacamet kin bicîkê me neşin derkevin ber dergiya ma derê dikevin xulwana din siyarê ma xwedê pîçkirine bîşer saeta ser saxfê siyarîne me neşûlene emele bîşer saeta lazim e bine herezê saya sayan dê xul bicîkê medeniyan êne ser siyarê ma xwedê pîçkirîn هندی به من بس سایه ایجاد جمعیت کسی بس نگیر های منوف نگیر بس سایه ایجاد جمعیت که سایه حلان دین سایه چی بوده نیلا خدا پیلوات هنر نه جرگات هنر نه منوف نمیشه خدا از مقام نبیره از نمیشه سخنم نه ترکی نیست صاحب خدا وکیله تینا مدرسه نایلن ام بهنا مدرسه گله خوشی کنه خوش بمترن و مرو بهنا که بهتا بدرگه دیگلیش مخره و نوره دهنا مرو هەرچەندەش لای باژێڕوانیا دوهۆکڤە جihek تایبەت ji bo سە و گیانوەرên بەرەلا هاتیە دروستکردنە lê ta dumeyek înanavî projeyê ev matirsiya di serkerkî mînet. Ek ji projeyê gelekê girîngî çûngokî diyara bajêrê me û dewrober hemîş hebûna vangiyana me li berala taybetî saya arîşa pê bînin. Lewa ev proje hatiye buharê cêbejêkirinê tepaneya Xwedê geş û hewekê baş bît melbere heta çar hêvîdiya proje bikevît xizmetê da. Wekî diyara ji me re ew sayet hatin heyên serjada çi ji me re fermî menînin çûnku çi cerdbûna hat nekirinê bes bi anaya Xwedê evê qonaxê da dê rêjeka başa wan serjada hê nerakirinê. Taxê kevla numuneya çendîn taxên dinya duhok û dûrberên duhoka ku hebûna sayên berela rewşa wan nexweş kiriye û ta zarokên wan diçîna xwendinegeh û vedgerên ve tirs di dilê wan de dimînet. Lewra daxwaz dikin zû çareyek lê bête kirin. Şevreqeda Kursan News. Duhok. pîçkirine şevê bicîkê me derkevin dê bicîk adine